Em ê niha ji we re çend tiştan ji pirtûkekê bêjin, pirtûk bi xwe li ser serhatiya Ehmed û Hemdî ye. Ehmed li nivîsgehekê yanî li bûroyekê dixebitî. Kêm û zêde ew ji karê xwe razî bû. Lê belê serkarê wî fersend nedida wî ku ew xwe bide fêhmkirin û naskirin. Ehmed gelek caran difikirî ku karê xwe biguhere. Lê dîtina karekî baş ne rehet bû û perên ku distandin ji perên karên ku bikaribûya bibîne hinekî zêdetir bûn. Loma ew ji şirketa ku lê dixebitî derneket. Ehmed bi zarokên xwe bi taybetî bi kurê xwe Hesen ê ku di unîversîteyê de dixwend pir serbilind bû. Rojekê li cihê ku Ehmed lê dixebitî tiştek çêbû ku rewş rast kir. Hemdî hat kargehê û li ba wî dest bi xebatê kir. Hemdî ji Ehmed piçekê ciwantir bû, ew her gav dilê wî xweş û rûyê wî geş bû. Bi wî re baş derbas dikir. Êdî Ehmed li kargehê ji bo xwe hevalek dîtibû, bi vî awayî wan dest pê kir nîvro bi hev re diçûn xwarinê û îvarê jî bi hev re diciviyan. Hemdî jî zewicî bû û Xwedê du kur û du keç dabûn wan. Ehmed û Hemdî zû bûn dostên hev. Û diçûn malên hev. Her duyan jî ji galgalê û ji çayvexwarinê hez dikir. Çaxê ku bi hev re bûn, dem zû derbas dibû. Hema bêje di her mijarê de tiştên ku li ser bipeyivîna didîtin. Pêşî li ser karên xwe yên bûroyê dipeyivîn. Lê piştre dest pê dikirin li ser pirs û pirsgirêkên girîng ên jiyanê jî dipeyivîn. Ahmed û Hemdî her du dîndar bûn lê baweriya her yekî cihê bû. Ahmed misilman bû û dostê wî yê herî nêzîk Hemdî Encîl dixwend û yekî mesîhî bû. Tiştê ku Ehmed lê şaş dima ev bû, wî çiqas bêtir Hemdî ji nêzîk ve nas dikir, wî ewqas ji baweriya wî û ji jiyana wî ya bi Xwedê re hurmet dikir. Ehmed tê gihîşt ku di navbera Hemdî û Xwedê de têkiliyeke nêzîk heye û ew bi vê yekê gelek şa ye. Wî tu caran şahiyeke weha tam nekiribû. Ev yek ji bo wî bû mereq. Ahmed dizanibû ku jiyana Hemdî ya bi Xwedê re bi Mesîh ve girêdayî ye. Ehmed ne wek Hemdî be jî, wî jî bi awayekî baweriya xwe bi Mesîh dianî. Wî ji hemû tiştên ku di Quranê de li ser Îsayê kurê Meryemê hatibûn nivîsîn bawer dikir. Wî dizanibû ku Mesîh ji Meryema keçik çêbûye. Bi destûra Xwedê gelek karên nedîtî kirine û ji Xwedê Encîl yanî Mizgînî standiye. Lê Ahmed fêm kir ku ew bi xwe li ser jiyana Mesîh tenê çend tiştên biçûk dizane. Hin bi hin wî dixwest zêdetir li ser vî şandiyê Xwedê bizane ku di Quranê de jî gelek navên mezin lê hatine kirin. Rojekê Ahmed nekarî ku xwe bigire û biryar da ku li ser Mesîh ji dostê xwe Hemdî bipirse. Wî bi sergiranî ji Hemdî re weha got, Ji min re li ser Îsayê kurê Meryemê bêje. Ez dixwazim hê bêtir. li ser wî bizanim. Hemdî piçekê fikirî û got, Eger tu bixwazî hîn bibî ka çima Mesîh hat dinê hingê divê tu mana qurbanê bizanî. Ahmet bi meraq jê pirsî, Qurban? Çi qurban? Hemdî got, Ez li ser vê yekê dibêjim ku Xwedê ji Birahîm xwest ku kurê xwe qurban bike. Eger Xwedê di şûna wî de berdêlek nedabûya, çi wê bi kurê Birahîm bibûya? Ahmet got, Wê bimira. Hemdî got, Erê, mana qurbanê tam ev bi xwe ye. Di şûna yekî de yekî din dimire. Xwedê beranek da Brahîm da ku ji dêl kurik bê qurbankirin. Ez jî di eynî rewşa kurê Brahîm de me. Ez jî di bin hukmê mirinê de me. Ahmed piçekê şaş ma û ji Hemdî re got, Tu çi dixwazî? Tu dixwazî çi bêjî? Hemdî bi dengekî ji dil wiha got, Ev di kitêba pîroz de hatiye nivîsîn. Meaşê ku guneh dide mirin e. Berdêla guneh mirin e. Ez gunehkar im. Rast e mirovên din min gelek dîndar dibînin. Ez her roj ji Xwedê re dua dikim, kitêba wî dixwînim û ji wî re xizmetê dikim. Lê belê li ber Xwedê ez gunehkar im. Ma ji Xwedê pê ve yekî bêqisûr heye? Ehmed got, Na, ji Xwedê pê ve Tu kesê bêqisûr tune. Hemdî got, Na xwe em hemû li ber Xwedê gunehkar in. Ma ne wisa ye? Ahmet qebûl kir. Hemdî got, Eger wisa be ez jî eynî di rewşa kurê Brahîm de me. Lê belê qurbana ku ji bo gunehên min hatiye dayîn li ku derê ye? Ma Xwedê ji bo min qurbanek neşand ku ji dêl min ve bê dayîn? Ahmet baş nizanibû ku çi bêje. Hemdî berdewam kir û got, Te li ser Yehya yanî li ser Yuhennayê Ematkar bihîst. Cara pêşî dema ku wî Mesîh dît wî wiha got, Vaye berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike. Jixwe Mesîh ne berxê mirovan bû, ew ji Xwedê hat. Ruhê Xwedê yê pîroz Meryema keçik nixamt, Meryem bi zaro bû û kurek anî. Wek ku tu jî dizanî di Quranê de jê re Îsayê Meryemê, peyva Xwedê û Ruhê Xwedê tê gotin. Ew wek berxê Xwedê ji ezmên hatibû. Wî bi jiyana xwe ya bêqisûr kifş kir ku ew berxê Xwedê ye. Ew berxê Xwedê yê bêqisûr bû, loma wî tu caran negot ya Xwedê min efû bike. Ew berxê Xwedê hat dinê da ku gunehên mirovan ji holê rake. Loma diviya ku ew bibûya qurban. Gava wî bi dilê xwe jiyana xwe da, tam ev çêbû. Piştre ew ji mirinê vejiya û sax derket ezmanan û rojekê ew ê vegere vê dinyayê. Hemdî demekê bêdeng ma, li Ahmed nêrî û got, Ez jî eynî di rewşa kurê Brahîm de me. Ez jî di bin hukmê mirinê de me. Lê qurbanek heye ku di ber gunehên min de hatiye dayîn. Ev berxê Xwedê yê paq û paqij Mesîh e. Xwedê bi destê berxê xwe ji bo hemû gunehê me bexişandin û jiyana herheyî pêşkêş dike. Mesîh gunehên hemû mirovan yên te jî tê de hilgirtin. Ahmet demek dirêj fikirî û bêdeng ma. Piştre wiha got, Eger Mesîh hemû gunehên dinyayê hilgirtibe, hingê ne hewce ye ku ez bimirim. Nexwe ji niha ve ez xweyî jiyana herheyî me. Hemdî jê re got, Binêre Ehmed, em bêjin ku îro rojbûyîna te ye. Mesîh tê û pakêtek di destê wî de ye. Li deriyê te dixe û dibêje, Ehmed ez dixwazim diyariyekê bidim te. Ev diyarî ji bo hemû gunehên te bexişandin, jiyana herheyî û ji îro pêve têkiliya te ya jîndar a bi Xwedê re ye. Lê çend şertên wê hene. Divê tu gunehên xwe eşkere bikî û ji dil û can tobe bikî. Tê bi saya qurbana min efûbûna gunehan bistînî. Eger tu vê yekê qebûl bikî, ev diyarî ya te ye. Lê bi awayekî din nikare bibe ya te. Ahmet dest pê kir li ser van tiştan kûr fikirî. Serê wî tevlîhev bû û wî nizanibû ku çi bêje. Hemdî jê re got, Çaxê ku mirov li ser riya ku diçe ba Xwedê dibihîze, dimîne vê yekê ku bi rastî Îsayê sax li deriyê te dixe, yanî li dêrî dixe. Ew bi xwe di Încîlê de wiha dibêje, Vaye ez li ber dêrî radiwestim û lê dixim. Eger yek dengê min bibihîse û dêrî veke, ez ê herim ba wî û ez bi wî re û ew bi min re em ê şîvê bixwin. Ew yeka ku mirov deriyê xwe ji Mesîh re veke û di diyariya Xwedê qebûl bike, eynî tişt e. Ahmed ji Hemdî re got, Hemdî, ez dixwazim tu bizanî tiştên ku te li ser Mesîh ji min re got ji kûr ve bandor li min kir. Divê ku ez li ser van bifikirim, lê çaxê ku em dîsa bicivin, ez dixwazim hê zêdetir li ser Mesîh hîn bibim. Niha bi xatirê we Xwedê bi we re be. Em li ser serhatiya Ehmed û Hemdî berdewam dikin. Careke din çaxê ku ew hatin ba hev, Ehmed piçekê fihêt dikir. Lê wiha got, Tiştên ku te cara din li ser Îsayê kurê Meryemê ji min re gotibûn, ji min re bûn fersend ku ez li ser gelek tiştên din bifikirim. Ez bawer dikim ku tu aciz nabî, lê beriya ku em bêtir li ser Mesîh bipeyivin, gelek pirsên min hene û ez dixwazim tu bersiva wan bidî. Hemdî jê re got, Kerem ke bipirse. Ahmed wiha dest bi axaftinê kir. Tu dizanî ku em bi Tewrat, Zebûr, Încîl û Quranê wek kitêbên ku ji ezmên yanî ji ba Xwedê hatine bawer dikin. Lê bi awayê ku ji min re hatiye hînkirin ji Quranê pê ve kitêbên din ji aliyê Cihû û Mesîhiyan ve hatine guhertin. Ji ber vê yekê êdî çênabe ku mirov baweriyê bi tiştên ku di wan de hatine nivîsîn bîne. Ma kitêba we yanî kitêba pîroz xera nebûye? Ma ew ne tevlîheviya? Tiştên daraw û tiştên rast e. Hemdî fikirî û got, Ma ji bo vê yekê qet delîl hene? Ahmet piçekê fikirî û fêm kir ku heta niha wî li ser tiştên ku bihîstine lêkolîn nekiriye û neceribandine. Bi tenê ji vî û ji yê ha bihîstiye û gotina wan qebûl kiriye. Hemdî berdewam kir û got, Ahmet, tu dikarî ji min re bêjî ku kengê an bi çi awayî Tewrat, Zebûr an jî Encîl hatine guhertin? Ahmet piçekê şaşmayî weha got, Bi rastî ez nizanim. Kesekî bersiva van pirsan nedaye min. Hingê Hemdî ji Ahmed re wiha got, Niha li ser vê yekê bifikire. Ma çêdibe ku Quran hatibe guhertin an xerakirin? Ahmed hinekî bi hêrs got, Haşa! Ev ev çi gotin e? Tiştekî wiha qet çênabe. Dîndar qet nahêlin ku yek Quranê biguhere. Li ser vê yekê Hemdî jê re got, Ma tu bawer dikî ku em li ser Încîlê bi awayekî din difikirin? Ez hinekî şaş dimînim Ma tu bawer dikî ku ew kitêb hatine guhertin û bawermendên rastîn kitêbên qelp pêşkêşî me dikin? Ma bawermendên dema berê çawa wê bihiştan ku ew kitêb bihatan guhertin? Baweriya min bi wî Xwedayî ye yê ku erd û ezman efirandiye û hêza wî digihîje her tiştî. Xwedayê ku peyva xwe daye mirovan bi rastî hêza wî heye ku wê ji guhertinê jî biparêze. Hemdî got, Ehmed, binêre, ma bi rastî tu bawer dikî ku her tişt li gor daxwaza Xwedê diqewime? Ehmed got, Erê, ez wiha bawer dikim. Hemdî got, Niha li ser vê yekê bifikire. Ma tu bawer dikî ku Xwedê pêşî peyva xwe da mirovan û piştre jî destûr da ku ew peyva wî biguherin û xera bikin. An tu difikirî ku Xwedayê Karîndarê her tiştî nikare peyva xwe ji guhertinê biparêze? Ahmed got, Na, bêguman Xwedê dikare peyva xwe biparêze ku neyê guhertin û xera nebe. Hemdî got, Ehmed, ma tu dizanî ku kitêba pîroz ne wek tu kitêba din e. Tê de Tewrat, Zebûr, Encîl û hê gelek beşên din hene ku ji aliyê şandî û pêxemberên Xwedê ve hatine nivîsîn. Du beşên kitêba pîroz hene. Peymana Kevin berî hatina Mesîh hatiye nivîsîn û peymana nû dest bi bûyîna Mesîh dike. Kitêba Pîroz bi sê zimanên cihê hatiye nivîsîn. Ahmed bi mereq pirsî, Ma bi kîjan zimanan? Hemdî got, Bi Îbranî, bi Aramî û bi Yewnanî Xwedê bi destê gelek mirovên cihê Kitêba Pîroz da nivîsandin. Hin ji wan padîşah û wezîr bûn, hin jî şivan û masîgir bûn. Ew kitêb di demeke gelek dirêj de hatiye nivîsîn. Lê dîsa jî yekîtiyeke bêhember têde heye. Di tevahiya kitêbê de dabaşek heye û ew jî Mesîh e. Ahmed şaş û matmayî pirsî, Ma rast e ku Xwedê di navbera 1400 salan de? li ser Mesîh gotiye. Hemdî bi beşaşî got, Ahmed, Xwedê di tevahiya dîroka dinyayê de li ser Mesîh gotiye û heta îro jî. Ahmed bi dilekî şikdar pirsî, Ma bi rastî ev çêdibe? Hemdî got, Bêguman çêdibe. Çimkî her tişt li ba Xwedê çêdibe. Lê belê em dikarin hineke din li ser vê pirsê bêjin. Ahmed got, Bi rastî ez vê yekê pir dixwazim. Lazim e em li ser vê yekê hê bipayivin. Hemdî got, Îsa Mesîh bêdestpêk û bêdawî ye. 700 salan berî hatina wî Îşaya pêxember di kitêba pîroz de li ser wî wiha gotiye, Çimkî zarokek ji me re çêbû, kurek ji me re hat dayîn, seroktî wê li ser milê wî be. Navên wî wê ev bin, Şîretkarê ecêb, Xwedayê hêzdar, Bavê herheyî, Serokê aştiyê. Dawiya zêdebûna aştî û seroktiya wî nayê. Ew ê li ser textê Dawid rûne û li ser padîşahiya wî be. Ji niha û heta hetayê ew ê wê bi edalet û bi rastdariyê qayîm bike û biparêze. Erê, tu dibînî navek ji navên wî Bavê Herheyiyê ye, yê ku sînorê dem û zemanan datîne ew bi xwe ye. Çaxê ku ew hê li vê dinyayê bû, carekê ji cihûyan re got, Brahîm ji bo ku rojên min bibîne pir şa bû. Hingê cihûyan jê re got, Tu hê 50 salî tê nînî, ma te Brahîm jî dîtiye? Wî ji cihûyan re got, Hê ku Brahîm neyî, yanî hê ku Brahîm çênebûyî, ez heme. Û navek ji navên wî Xwedayê Hêzdar e. Xwedayê Hêzdar dikare her tiştî bike. Ji lew re ev dinya ku tu dibînî û her tiştê ku tê de ye Îsa Mesîh afirandiye. Û di Încîlê de dibêje her tişt bi wî çêbû. Ji her tiştê ku çêbûye tu tişt bêyî wî çênebûye. Ji bo vê yekê gotina me ya ku em dibêjin di tevahiya dîroka dinê de Xwedê di kitêba pîroz de li ser Mesîh gotiye rast e. Hemû pêxemberan carnan bi awayekî zelal carnan jî bi awayekî nixamtî li ser Mesîh gotine. Ji bo vê yekê em dibêjin tevahiya dabaşa yanî tevahiya mijara kitêba pîroz Mesîh e. Di programa ku bê de em ê li ser vê pirtûkê berdewam bikin. Em li ser serhatiya Ehmed û Hemdî berdewam dikin. Ehmed got, Bi rastî ez mereq dikim ka gelo çawa di tevahiya kitêba pîroz de dabaş Mesîh e. Hemdî got, Ma ew roj tê bîra te ku me gotibû Mesîh berxê Xwedê ye û gunehên me hildigire. Ahmed got, Erê, tê bîra min. Ma ez çawa dikarim vê ji bîr bikim? Hemdî got, Xwedê heta hatina Îsa Mesîh li ser qurbanan hin tişt hînî mirovan dikir. Ahmed got, Çawa? Hemdî jê pirsî, got, Di dema Habîl û Qayîn de li ser rûyê erdê çend mirov hebûn? Ahmed hinekê fikirî û got, Ez dibêjim çar bûn. Adem, Hawa, Habîl û Qayîn. Hemdî got, Rast e, tenê çar kes bûn. Lê dîsa dizanibûn ku divê bi qurbanan biperizin Xwedê. Ma çawa bi vê yekê dizanibûn? Xwedê safî û pîroz e, lê ji ber ku mirov gunehkar e hewcedariya wî bi berdêlekê heye. Hemdî berdewam kir got, Ez jî bi awayê ku pêxember û şandî perizîn diperizim Xwedê. Ehmed kenî û got, Na, niha tu henekan dikî. Tu naçî bazarê û beranekî nakirî ku ji Xwedê re bikî qurban. Hemdî got, Ez bi saya berxê Xwedê yê ku gunehên min hildigire diperizim. Yanî diperizim Xwedê. Ew ji dêla min ve hat qurbankirin. Kitêba Pîroz wiha dibêje, Tenê Xwedayek heye û di nav Xwedê û mirovan de jî bi tenê navberkarek heye. Ew jî Mesîh Îsayê mirov e yê ku xwe ji bo hemûyan kir berdêl. Yanî tenê Xwedayek û tenê navberkarek di navbera me û Xwedê de heye. Ew jî Mesîh e û wî xwe ji bo her kesî kiriye berdêl û tu jî tê de yî. Loma mirov her gav bi qurbanê diperizin Xwedê. Û îro jî bê qurban mirov nikare nêzîkî Xwedê bibe. Ahmed fikirî û got, Min bawer e ez hêdî hêdî fêhm dikim ku tu çi dibêjî. Lê hinekî zêdetir jî bêje ku ev yek bi tevahî bê ber çavê min. Li ser vê yekê Hemdî wiha jê re got, Xwedê bi taybetî bi Mûsa û bi hînkirina Tewratê mana û armanca qurbanan nîşanî mirovan da. Di Încîlê de li ser şerîeta Mûsa û li ser qurbanan wiha dibêje, Li gor şerîetê hema bêje her tişt bi xwînê tê paqijkirin û bê rijandina xwînê li gunehan nayê bihûrtin. Ahmed bi mereq pirsî, Baş e, lê belê çi têkiliya Îsa bi hemû van qurbanan re heye? Hemdî got, Eynî wek hîndariya li ser qurbanan, li ser Mesîh jî gelek gotinên pêxemberan hene. Di van pêxemberîtiyan de tê gotin ku Mesîh wê bê dinyayê û wê di ber gunehên me de bi berdêlî bê qurbankirin. Hemdî kitêba pîroz vekir û çend ayetên ku li ser vê yekê dibêjin nîşanî Ahmed da û got, Tu bi xwe bibîne ku Îşaya pêxember 700 salan beriya hatina Mesîh li ser qurbanbûna wî çi got. Bi rastî wî êşên me kişandin û nexweşiyên me hildan ser xwe. Me guman kir ku ew hat cezakirin û ji aliyê Xwedê ve hat lêxistin û nizimkirin. Lê belê ew ji ber neheqiyên me xurimî, ew ji ber sûcên me hat perçiqandin. Ew cezayê ku ji bo aştiya me bû ket ser wî û bi birînên wî em sax bûn. Me hemûyan wek miyan rê şaş kir. Her yek ji me ket ser riya xwe. Lê Xudan sûcê me hemûyan danî ser wî, zilim lê kirin û nizim kirin. Lê wî devê xwe venekir. Wek berxê ku ji bo serjêkirinê tê birin û wek miya ku li ber cewîzan bê ziman disekine wî devê xwe venekir. Ahmed şaş ma û got, Ma tu dibêjî ku ev 700 salan berî hatina Mesîh hatibû nivîsîn? Hemdî got, Erê. Li gor pêxemberan diviya ku Mesîh ji nifşê Dawid yanî ji nijada Dawid bihata. Dawid bi xwe bi qasî hezar salan berî hatina Mesîh bû padîşah. Dawid li ser Mesîhê ku wê bihata xaçkirin bi awayekî zelal nivîsîbû. Xaçkirin cûreyekî mirinê bû ku mirov hêdî hêdî û di nav gelek êş û janan de dimir. Hestiyên mirovê ku demekê li ser xaçê dima ji movikan derdiketin û ew bi xwe pir tî dibû. Dawid pêxember weha nivîsiye. Ez wek avê dirijim û hemû hestiyên min ji movikên xwe derdikevin. Dilê min wek şimayê di hundirê min de dihele. Hêza min wek qafikekê hişk bû. Zimanê min dimîne bi şikefta devê min ve. Te ez xistim nav axa mirinê. Kûçikan hawîrdora min rapêçan. Komela xerabkaran hawîrdora min girt. Ew dest û lingên min qul dikin, ez dikarim hemû hestiyên xwe bijimêrim. Ew dinêrin û çavên xwe li min zîq dikin. Cilên min di nav xwe de leva dikin û ji bo xiftanê min pişkê diavêjin. Di dema Dawid de cezayê xaçkirinê nebû, lê dîsa jî Dawid bi ruhê pêxemberîtiyê ev yek dît û nivîsand. Cezayê xaçkirinê di dema Mesîh de ji aliyê Romayiyan ve dihat bikaranîn û ew cezayê mirinê yê herî zehmet bû. Ahmet got, Yanî tu dibêjî ku ev pêxemberîtiyên ha hemû di jiyana Îsayê kurê Meryemê de çêbûn? Hemdî got, Erê, lê ne tenê ev, lê gelek pêxemberîtiyên din jî di jiyana Îsa Mesîh de çêbûn yanî pêk hatin. Mesîh gelek caran got ku ew hat da ku jiyana xwe di ber me de bide. Wî li ser xwe weha got, Ez nehatime ku ji min re xizmet bê kirin, lê ez hatime ku xizmetê bikim û ji bo gelekan canê xwe berdêl bidim. Devêca Ehmed, ma niha tu fêm dikî ku Xwedê di tevahiya Kitêba Pîroz de li ser qurbanan çawa hîn dike û ev tişt hemû çawa di jiyana Mesîh de çêbûn? Ehmed got, Binêre Hemdî, ev cara pêşî ye ku ez tiştekî weha dibihîsim. Ev balkêş e, lê hinekî wext lazim e ku ez li ser van yanî li ser van tiştan bifikirim. Ez ê careke din bi pirsên xwe yên din ve bêm ba te. Li ser vê yekê Hemdî jê re got, Ji kerema xwe vê kitêba pîroz ji destê min qebûl bike. Tu bixwazî dest bi Încîlê bike û li ser jiyana Mesîh, li ser hîndariya wî û li ser kerametên wî bixwîne. Ahmet got ez gelek spas dikim. Min li ser kesên ku xweyî kitêb in gelek tişt bihîstine. Lê min bi xwe ew kitêb nexwendine. Ez ê lê binêrim. Di bernameya me ya ku bê de em ê li ser vê serhatiyê berdewam bikin, hûn jî dikarin dîsa guhdarî bikin. Serhatiya Ehmed û Hemdî di bernameyên me de dikişîne. Ehmed bi awayekî fihêtokî dest bi axaftinê kir û got, Hemdî, Ez çend rojan li ser Mesîh û li ser jiyana wî fikirîm. Yanî. Li ser vê yeka ku wî jiyana xwe di ber gunehên mirovan de daye. Gelo guneh ji ku derê tê û çima guneh pirsgirêka her kesî ye? Ma tu dikarî vê yekê ji min re şirove bikî? Hemdî fikirî û got, Ez dibêjim qey ez ê bikaribim. Lê ji bo ku em fêhm bikin ku guneh ji ku derê tê, divê em herin destpêka efirandinê. Em di Tewratê de dixwînin ku Xwedê dinya û mirov efirandin û mirov di bexçê Êdenê de bi cih kir. Li wir mirov bi tevahî pak û paqij bû û bi Xwedê re di nav têkiliyeke bêqisûr de bû. Lê wek ku tê zanîn tiştek qewimî û loma em êdî ne di bexçê Êdenê de ne. Ehmed ma ev çi bû? Ehmed got, Îblîs hat û hemû tişt xira kir. Hemdî got, Erê, rast e. Xwedê ji Adem re gotibû, Ji her dara bexçe tu dikarî bixwî, lê ji dara zanîna qencî û xerabiyê nexwe, çimkî gava ku tu ji wê bixwî, eseh tê bimrî. Lê Îblîs di şiklê mar de hat û Adem û Hawa xapandin. Ew li hember Xwedê rabûn û fêkî ji wê darê xwarin. Loma ew ji bexçê Êdenê hatin avêtin. Bi wî awayî guneh ket dilê mirovên pêşî û ji wê demê ve her kes gunehkar e. Ahmed bi şikdarî pirs kir, got, Ma bi rastî jî her kes, her mirov bû gunehkar? Qebûlkirina vê yekê ji min re zehmet tê. Eger ev rast be, her kes çawa bû gunehkar? Hemdî got, Mirov bûn wek wî fêkiyê ku xwarin. Bûn wek têkilheviyeke qencî û xerabiyê. Carnan mirov dikare tiştên herî qenc bike. Lê piştî demekê jî tiştên herî xirab û xayîn dike. Mirov demekê hez dike, lê piştî demekê dilreş dibe û nefret dike. Li pey kêfa xwe diçe û guneh dike. Ahmed, wek ku te got hemû mirov bi vê pirsê re têkoşînê dikin. Her dîn li ser vê pirsê radiweste, her milet qanûnan dertîne da ku hin cûreyên guneh bixin bin kontrola xwe. Lê tiştê herî xirab ev e, mirov ne ji ber ku guneh dikin gunehkar in, lê ji ber ku gunehdar in, yanî ji ber ku guneh di firşkê wan de ye guneh dikin. Tu dibêjî qey di dilê her mirovî de fabrîqeyeke biçûk heye ku gunehan çêdike. Ma ne wisa ye? Ahmed got, Mixabin tiştê ku tu dibêjî û rastî hevdu digire. Lê di vê yekê de kar û xebata Îblîs çi ye? Hemdî got, Guneh bi saya Îblîs di jiyana mirov de hêz stand. Îblîsê ku di destpêkê de Adem û Hawa xapandin, îro jî eynî tiştî dike. Ji bo ku em di nav guneh de bijîn û li gor wî bikin, ew hê jî mirovan dixapîne. Îblîs bi saya guneh di jiyana mirovan de hêzê distîne. Çimkî tiştê ku me ji Xwedê dûr dixe û jê vediqetîne guneh e. Sedemê ku dinya di vî halê xerab de ye guneh e. Xwedê her tişt Qanç afirand, lê mirovan bi riya şer û. û zordariyê bi kirinên xwe yên xerab û bi gelek tiştên ku jiyana mirov helak dikin pir xerabî anîne dinyayê. Ehmed got, Nexwe tu dibêjî Xwedê em ne wiha efirandin. Lê ji ber gunehê Adem dinya û em bi xwe jî îro di vê rewşê de ne. Ne wisa ye? Hemdî got, Rast e, guneh bi saya Adem di nav mirovan de belav bû. Kitêba Pîroz dibêje, Guneh bi saya mirovekî, mirin jî bi saya guneh ket dinyayê. Bi vî awayî mirin li hemû mirovan belav bû, çimkî hemûyan guneh kir. Yanî encama herî xerab a guneh mirin e. Mirina bedenî û mirina ruhanî. Ji çavên Ehmed xuya dibû ku wî mereq dikir. Got, Mirina bedenî û ruhanî. Ma mirina ruhanî tê çi manê? Hemdî got, Xwedê ji mirov re gotibû ku eger ew wî fêkiyî bixwe ew ê bimire. Ji ber ku Xwedê dadperwer e û her gav li gor gotina xwe dike, bi rastî jî mirov bû mirindar. Hemû mirov ji ber vê yekê dimirin. Lê belê Dema ku Adem guneh kir, ew bi awayê ruhanî mir. Ahmed got, Çawa? Hemdî got, Ji ber guneh mirov ji bexçê Êdenê hatibû derxistin. Ew ji wê dera ku bi Xwedê re di nav têkiliyeke saf, paqij û bêqisûr de bû, hatibû avêtin. Diviyabû ku mirov li derveyî Êdenê bijiya. Gava ku mirov ji ber guneh ji Xwedayê jîndar dûr ket, ew bi awayê ruhanî mir. Loma em bi Xwedê re ne di têkiliyeke nêzîk de ne. Ji ber ku Xwedê paqij û pîroz e. Ew nikare bi guneh re di têkiliyekê de bimîne. Loma hewcedariya me bi xilaskarekî heye ku bikare me ji hemû guneh û ji encama guneh xilas bike. Îcar Ehmed, ma tu bawer dikî ku hemû gunehên te li derekê nivîsandî ne? Ahmed bi xemgînî got, Ez dizanim ku ev ji aliyê du milyaketan ve tên nivîsîn. Hemdî got, Xwedê li ser me her tiştî dizane. Her karê qenc, her karê xerab jî, her gotin, her fikir, her niyet li ber wî eşkere ye. Ma tu dizanî di roja axretê de ew ê çi ji te re bêje? Ahmed hêdîka got, Xwedê tenê vê yekê dizane. Hemdî bi nermî jê re got, Ahmed, Xwedê ji te hez dike. Ji bîr neke ku Îsa Mesîh hemû gunehên me hildan ser xwe. Ji bo her gunehî bexişandin heye. Ahmed piçekî fikirî û got, Madem ku Mesîh evqas girîng e, çima Adem û Hawayê li ser wî tiştek nebihîstin? Hemdî got, Eger ez ji te re bêjim ku wan li ser Mesîh hin tişt bihîstine, ma tê ji min bawer bikî? Ahmed got, Na, ez texmîn nakim ku wan li ser wî tiştek bihîstibe. Hemdî got, Xwedê ji mirov hez dike û dixwaze ku pê re di nav têkiliyekê de be. Ji ber vê yekê hê ji destpêkê ve behsa Mesîh kir. Hê gava ku Adem û Hawa tam di nav wê rewşa xerab de bûn, wan soza xilaskarekê. Yanî soza xilaskarê ku wê rojekê hêza Iblîs rakira stand. Li ser Hawa Xwedê ji mar re yanî ji Iblîs re weha got, Ez ê dijminahiyê bixim navbera te û jinê, navbera dûndana te û dûndana wê. Ew ê serê te biperçiqîne û tê bi pehniya wî ve bidî. Di tevahiya kitêba pîroz de navê kur û bavan hat dayîn. Mesele, kurê Brahîm, kurê Aqûb, lê li vir kitêba pîroz ne behsa kur an dûndana zilêm lê behsa ya jinê dike. Yekî ku bavê wî tune bû. Lê wê ji jinekê çêbûya û bihata. Iblîs wê êrîşî pehniya wî bikira û bixwesta ku wî bikuje, lê belê vî kurî wê hikmê Iblîs ê li ser mirov rakira. Gava ku Îsayê kurê Meryemê jiyana xwe di ber gunehê mirovan de da, Eynî bi wî awayî çêbû. Ahmed got, Tiştekî gelek balkêş e ku Xwedê ji mirovên pêşî re li ser Mesîh gotibe. Belkî rast e ku dabaşa bingehîn a Kitêba Pîroz Mesîh e. Heta careke din gelek tiştên ku hê divê ez bipirsim hene lê niha bimîne di xêr û xweşiyê de. Hemdî got oxir be. Di bernameya me ya ku bê de serhatiya Hemdî û Ehmed wê hê bikişîne. Niha bi xatirê we Xwedê bi we re be. Îro jî hûn ê ji pirs û bersivên Ehmed û Hemdî bibihîsin. Hemdî ji Ehmed re got, Ez gelek mereqê dikim gelo tu li ser Încîlê çi difikirî? Ehmed ji dil got, Bi rastî kitêbeke xweş e. Heta niha min tişteke wiha nexwendiye. Xwendina kerametên Mesîh mirov şaş dihêle. Payivîna Îsa ya li çiyê jî bêhember e. Tiştên ku Îsa dibêje gelek kûr in. Gava ku dibêje ji dijminên xwe hez bikin û ji bo yên ku tangahiyê didin we dua bikin. Hingê ew gelek fikrên mirov serûbinû dike û mirov heyirî dihêle. Hîndariya wî ya li ser duakirinê ji her tiştê ku min berê bihîstiye pir cihê ye. Lê hê gelek pirsên din jî hatin hişê min. Hemdî got, Baş e, nexwe em dest bi pirsa te ya pêşî bikin. Ahmed got, Gelo çima di destpêka Încîlê de li ser malbata Mesîh hatiye nivîsandin? Yanî çima ji Brahîm heta bi Dawid û ji Dawid heta bi Mesîh hemû navên bav û kuran tên dayîn? Hemdî piçekê fikirî û got, Gelo tê bîra te ku berê me gotibû di kitêba pîroz de her tişt bi dabaşekê ve girêdayî ye? Ahmed got, Erê, tê bîra min. Hemdî pirsî got, Ma tu dizanî ku ew dabaş çi ye? Ahmed got, Erê, Mesîh e. Hemdî got, Bersiva pirsa te bi vê yekê ve girêdayî ye. Li gor gotinên pêxemberan diviya ku Mesîh kurê Dawid û Brahîm bûya. Ahmed li ser tiştên ku Hemdî gotin fikirî û got, Tu dikarî piçekê li ser van gotinên pêxemberan bêjî? Hemdî got, Kêm û zêde berî 4000 salan rojekê Xwedê bi dostê xwe Brahîm re peyivî. Xwedê sozek da wî ku ji bo hemû mirovan gelek girîng e. Em di Tewratê de wiha dixwînin, Ji welatê xwe, ji ba gelê xwe û ji mala bavê xwe derkeve û here wî welatê ku ez ê nîşanî te bidim. Ez ê te bikim miletekî mezin û ez ê te bereket bikim. Ez ê navê te bilind bikim yanî ez ê nav û dengê te derxim û tê bibî serkaniya bereketê. Yên ku te pîroz bikin ez ê wan pîroz bikim û yên ku nifirê li te bikin ez ê nifirê li wan bikim. Hemû eşîrên li ser rûyê erdê wê bi te pîroz bibin. Xwedê gazî mirovekî ku berî gelek salan zewicî bû kir lê hê jî zarokên wî nebûn. Xwedê welatek jê re soz da. Xwedê wê ew bikira miletekî mezin, navê wî wê mezin û navdar bûya. Xwedê hemû ew pêxemberîtî anîn cih. Lê di nav tiştên ku Xwedê ji Brahîm re gotibûn de ya herî balkêş ev bû ku Xwedê wê hemû mirovên li ser rûyê erdê bi saya Brahîm pîroz û bereket bikiran. Bi vê gotinê Xwedê soza hatina Mesîh da. Ji ber vê yekê diviya ku Mesîh ji dondana Brahîm bihata û Xwedê wê bi destê wî tevahiya dinyayê pîroz û bereket bikira. Ahmed got, Lê tu çawa dizanî ku ev soz ne li ser yekî din e, li ser Mesîh bi xwe ye? Hemdî got, Pirseke baş e. Çaxê em Tewratê dixwînin, em dibînin ku hêdî hêdî her tişt zelal dibe. Piştî demekê du kurên Brahîm çêbûn. Yek yanî yek ji van ji jina wî Sarayê bû û navê wî Îshaq bû. Yê din ji cêriya Sarayê ji Hacer bû û navê wî Simaîl bû. Xwedê Simaîl pîroz û bereket kir, lê ji Brahîm re got ku ew ê soza ji bo hatina Mesîh ji dondana Îshaq pêk bîne. Beriya ku Îshaq çêbe Xwedê wiha jê re got, Jina te Sara wê ji te re kurekî bîne û tê navê wî Îshaq deynî. Ez ê bi wî re û piştî wî bi dûndana wî re peymana xwe ya herheyî berdewam bikim. Heçî Simaîl e min tu bihîstî, ez ê wî bimbarek bikim, ez ê wî berdar bikim û ez ê wî gelek zêde bikim. Ew ê bibe bavê 12 mîran û ez ê wî bikim miletekî mezin. Lê Sala ku bê di vî wextî de ez ê peymana xwe bi kurê ku Sara ji te re bîne bi Îshaq re qayîm bikim. Ahmed got, Rast e. Simaîlê ku Xwedê bereket kir bû bavê Ereban. Lê Em misilman dizanin ku Xwedê ji dondana Îshaq gelek pêxember şandine. Hemdî gotina xwe berdewam kir û got, Du kurên Îshaq çêbûn. Ew Esaw û Aqûb bûn. Xwedê di xewnekê de ji Aqûb re got, Mesîhê ku hatibû sozdan wê ji dondana wî be. Xudan li ba wî sekinî û got, Xwedayê bavê te Brahîm û Îshaq Xudan ez im. Ez ê vî welatê ku tu li ser radizî bidim te û dondana te. Dondana te wê wek toza erdê zêde bibe. Tê li rojhilat û rojava, li bakur û başûr belav bibî. Hemû eşîrên li ser rûyê erdê wê bi te û bi dondana te pîroz bibin. Ahmed got, Balkêş e. Çaxê ku Xwedê bi Aqûb re dipeyivî, wî piraniya soza pêşî a ku bi Birahîm re dabû dubare kir. Hemdî got, Sedemê vê yekê ev e ku eynî soz ji nifşekî ji nifşê din re tê dayîn. Çawa ku tu dibînî Xwedê dixwest hemû gelên li ser rûyê erdê bi destê kurekî Aqûb pîroz û bereket bike. Ahmet got, Erê, ez dibêjim qey careke din wê eşkere bibe ku Mesîh dabaşa bingehîn a Kitêba Pîroz e. Hemdî got, Ev rast e. Di nav gelê Îsraêl de gelek malbat û bavik hebûn. Ji bo vê yekê pirs ev e, ma Xwedê ji me re gotibû Mesîh wê ji kîjan malbatê bihata? Erê, Xwedê Dawid bijart û bi wî re peymanek kirê da. Xwedê di gelek pêxemberîtiyan de diyar kiribû ku Mesîh wê ji malbata Dawid yanî ji malbata Dawid pêxember bihata. Îşaya pêxember kêm û zêde 200 salan piştî Dawid pêxember rabû. Wî got ku malbata Yêşa wek qurmê dara birî ye. Yêşa navê bavê Dawid pêxember bû. Yê ku ruhê Xwedê wê li ser bûya. Wê ji vê malbatê bihata. Wî wê ji feqîr û rebenên vê dinyayê re edalet bianiya û wê padîşahiyeke wek cenetê biefiranda û di wê padîşahiyê de her kes wê Xudan nas bikira. Îşaya weha nivîsî. Ji qurmê Yêşa kizyek wê derkeve û ji rayê wî tirhek wê fêkî bide. Ruhê Xudan, ruhê şehrezayî û têgihîştinê, ruhê şîret û hêzê, ruhê zanîn û tirsa Xudan wê li ser wî be. Ew ê bi edalet hikimdariya belengazan bike. Û bi duristî ji bo rebenên vê dinyayê biryarê bide. Ew ê bi şivdarê devê xwe li dinyayê bixe û bi hêlma lêvên xwe xeraban bikuje. Wê rojê rayê Yêşa wê ji bo gelan bibe al û milet wê ber bi wî ve bên. Cihê ku ew lê dimîne wê bi rûmet be. Ahmed got, Ma min rast fêm kir? Xwedê gotiye ku Mesîh wê ji dondana Birahîm, Îshaq, Aqûb û Dawid bê. Hemdî bi kêf got, Tam rast e. Çaxê ku em Encîlê dixwînin, em dibînin ku Mesîh tam li gor wan pêxemberîtiyên ku li ser wî hatine kirin hat dinyayê. Ji ber vê yekê di destpêka Encîlê de li ser malbata Mesîh dibêje. Jê tê zanîn ku Mesîh bi rastî jî ji malbata Birahîm û Dawid hat. Ahmed got, Me careke din dît ku dabaşa bingehîn a Kitêba Pîroz Îsayê kurê Meryemê ye. Lê belê hê gelek pirsên min ên din hene, ez ê wan ji rojeke din re bihêlim. Niha bi xatirê we Xwedê bi we re be. Eger pirsên we li ser van tiştan hebin, navnîşanên me ev in. Bi e-mailê mizgînî at a o l nuqte c o m û ji bo mektûban. Mizgînî, P, K, 1125, numara bajêr, 35441, Bîbertal, Elmanya. Hûn dikarin bi zimanê kurdî û tirkî ji me re binivîsin. Em dîsa li ser pirs û bersivên Ehmed û Hemdî dipeyivin. Ehmed sê tiliyên destê xwe rakirin û ji Hemdî re got, Tu çi dibînî? Hemdî nêta Ehmed fêhm kiribû û bi ken got, Sê tiliyên destekî. Ehmed got, Hemdî, ma rast e? Li gor bîr û baweriya te Xwedê sisê ne an yek e? Hemdî got, Belkî tu baweriya min baş fêhm nakî. Lê divê tu bizanî ku baweriya min bi Xwedayê tenê ye, yê ku erd û ezman efirandiye. Ew bi her tiştî dizane û li her derê ye. Tu dizanî ku baweriya min li ser bingehê Kitêba Pîroz e û ew hîn dike ku peyva Xwedê û Xwedê yek e. Ev rastî di gelek ayetên Kitêba Pîroz de hatiye nivîsîn. Ahmed got, Bila, lê Xwedê nikare hem sisê û hem jî yek be. Hemdî got, Tu çend Ahmed î? Ma tu bi xwe yek î an didu î? Wî got, Bêguman ez yek im. Hemdî got, Xwedê Tu bi ruh û bi bedenê afirandiyî. Ma bedena te Ehmed e? Wî got, Erê. Hemdî got, Baş e û heçî ruhê te ye, ma ruhê te jî Ehmed e? Ehmed got, Erê. Yanî Ehmed dizanî ku Hemdî wê çi bêje. Hemdî got, Eger Xwedê em di du yanî beden û ruh afirandibin, çima ew bi xwe nikare di yekê de sisê be? Hemdî rawesta û pişt re got, Em dikarin bêjin ku Xwedê yekîtiya bi hev ve ye û xwe bi sê kesan nîşan dide. Ahmed bi dengekî nizm got, Lê belê Îsa ne kurê Xwedê ye, ew tenê mirov e û got, Hemdî, ma bi rastî tu bawer dikî ku Mesîh kurê Xwedê ye? Hemdî got, Ma tu dibêjî ku ez bi çi bawer dikim? Ahmed got, Ez baş nizanim, lê ez dibêjim qey li gor baweriya te Mesîh ji têkiliya Xwedê ya bi Meryem re çêbûye. Hemdî ji dil got, Na, tu caran ne wisa ye. Ez qet baweriya xwe bi tiştekî wiha naynim. Min hê tu Mesîhiyê ku tiştekî wiha bawer bike nedîtiye. Ahmed şaş ma û got, Eger ne wisa be, tu bi çi bawer dikî? Hemdî got, Ez bawer dikim ku Xwedê her û her e. Beriya damezirandina dinê ew hebû. Çaxê Mizgînî ji me re şirove dike ku Mesîh kî ye, ew ne dest bi bûyîna wî ya li ser vê dinyayê dike, ew li ser dema berî afirandina dinê dibêje. Dibêje di destpêkê de payv hebû, payv bi Xwedê re bû û payv bi xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû, her tişt bi wî afirî û bêyî wî qet tiştek neafirî. Jiyan di wî de bû û jiyan ronahiya mirovan bû. Xwedê dinya bi peyva xwe afirand. Ma ne wisa ye? Ahmed got, Erê, ev rast e. Xwedê got çêbe û çêbû. Hemdî got, Erê, Xwedê dinya bi peyva xwe afirand, ew peyva ku ji devê Xwedê derket, parçeyekî Xwedê bû, bi hêza Xwedê û bi hemû taybetiyên wî tije bû. Di peyva Xwedê de jiyan hebû û bi saya wê jiyan hatibû afirandin. Ahmed got, Rast e, ez vê qebûl dikim. Lê gelo gotina peyv Xwedê bû. Tê çi manê? Hemdî got, Eger min di dadgehê de şahidî bikira, te yê nekariya ku tu min ji peyva min cihê bikî. Peyvên min cihê min digirin û parçeyekî ê min in. Niha jî peyvên me wek parçeyekî me ne û cihê me digirin. Gava ku Xwedê erd û ezman efirandin, peyva ku got parçeyekî wî bû. Em nikarin Xwedê ji peyva wî cihê bikin. Û ev peyva Xwedê ya ku bi Xwedê re yek e, bi kurê Meryemê Îsa xuya bû. Loma hatiye nivîsîn, Peyv bû xwîn û goşt, bi kerem û aştiyê tije di nav me de konê xwe danî. Me rûmeta wî yanî rûmeta kurê yekta yê ku ji bav tê, dît. Tiştên ku Xwedê li ser xwe gotine hemû bi Mesîh xuya bûn. Xwedê pîroz e, mirovan dît ku Mesîh çiqas safî û paqij e. Û di safîtî û paqijiya Îsa de pîroziya Xwedê dîtin. Xwedê hezkirin e. Çaxê mirovan dît ku Mesîh çawa ji wan hez dike, wan di jiyana wî de hezkirina Xwedê dît. Xwedê dikare her tiştî bike. Çaxê mirovan dît ku Mesîh çawa li ser avê rê ve çû, emir li bagerê kir, ba û pêlên behrê rawestandin, nan zêde kir, Kor qenc kirin û mirî rakirin, hingê bûn şahid ku hêz û rûmeta Xwedê di jiyana wî de xuya bû. Ahmed got, Xwedê nikare xwe di mirovekî de nîşan bide. Hemdî pirs kir, got, Em çawa dikarin ji Xwedê re sînoran deynin? Em çawa dikarin bêjin ku Xwedayê karîndarê her tiştî nikare filan tiştî bike? Ma ew nikare her tiştî bike? Ehmed got, Erê, ji xwe dikare her tiştî bike. Lê dîsa jî ez bawer nakim ku wî xwe di mirovekî de nîşan dabe. Hemdî got, Te rast got. Em her du qebûl dikin ku ev yek ji bo me zehmet e. Lê ji bo Xwedê ne zehmet e. Çimkî ew çi bixwaze dikare bike. Eger te bi vê serhatiyê nezanibûya û yekî ji te re bigota ku Xwedê xwe di deviyekê de Yanî deviyeke ku dişawitî de nîşanî Mûsa daye û ji vê deviyê bi Mûsa re payiviye tê çi bigota? Ahmed piçekê fikirî û fêhm kir ku Hemdî çi got. Eger Xwedê bikare xwe di deviyekê de nîşan bide, bi rastî ne zehmet e ku xwe di mirovekî de jî nîşan bide. Hemdî jê re got, Ehmed, li ser vê yekê bifikire. Ew kî ye ku jê re dibêjin peyva Xwedê û Ruhê Xwedê? Ruhê Xwedê jî bi Xwedê re yek e. Em dizanin ku Ruhê Xwedê Meryema keçik nixand, ew bi zaro bû û Mesîh anî. Ma milyaket Cebraîl ji Meryemê re çi gotibû? Got, Ruhê Pîroz wê bê ser te û tê bikevî bin hêza siyayê herî bilind. Ji ber vê yekê wê ji wî pîrozê ku wê ji te çêbere Kurê Xwedê bê gotin. Û Hemdî got, Ahmed, ya girîng ev e yê ku bi vî awayî hatiye dinê kî ye? Eger tu di dema Mesîh de hakim bûyayî û te kaxeza bûyîna wî binivîsiya, te yê çi binivîsiya? Navê wî çi bû? Ahmed got, Min ê bigota Îsayê kurê Meryemê. Hemdî got, Baş e. Te yê ji bo navê diya wî çi binivîsiya? Ahmed got, Min ê li wir jî Meryema keçik binivîsiya. Hemdî got, Niha em li ser navê bavê wî bifikirin. Ahmet dev bi ken got, Bavê wî tune, tune bû. Erê, ji ber ku bavê wî yê vê dinyayê tune bû, me dikaribû ew yanî ew der vala bihişta û ji xwe bi xwe bipirsiya ew ji ku derê tê. Yê ku jê re dibêjin peyva Xwedê û ruhê Xwedê ji ku derê hat? Yê ku ji ezmên hat kî ye? Wî bi xwe weha got, Nanê Xwedê ew e ku ji ezmên tê xwar û jiyanê dide. Jiyanê dide dinyayê. Nanê jiyanê ez im, yê ku bê ba min qet birçî nabe û yê ku baweriyê bi min bîne tu caran tî nabe. Ew nanê jîndar ê ku ji ezmên hatiye xwar ez im. Eger yek ji vî nanî bixwe wê her û her bijî û nanê ku ez ê ji bo jiyana dinyayê bidim bedena min e. Îsa hat da ku bedena xwe ji bo hemû mirovan bike qurban. Yê ku nanê vê dinyayê bixwe, jiyana vê dinê distîne. Lê yê ku ji nanê Xwedê yê ku ji ezmên hatiye porê distîne, jiyana ruhanî û herheyî distîne. Ew jiyan, birçîbûn û tîbûna dil û can yanî canê mirov têr dike. Min bi xwe ev fêhm kir û di jiyana min de çêbû. Ahmet Hêdîka got, Ez ji bo vê yekê hê neamade me. Lê ez niha dizanim ku min baweriya te tam şaş fêhm kiriye. Tu dibêjî ku tu baweriya xwe bi Xwedayê rastîn ê ku xwe bi Mesîh nîşan daye tînî. Ez bi hemû dilê xwe ji Îsa Mesîh hez dikim, lê gelek pirsên min hene û lazim e ku bersiva wan bê dayîn. Ez dibêjim çêtir e ku em careke din li ser van bipeyivin. Ne wisa ye? Hemdî got, Ez li benda te û li hêviya pirsên te me. Kengê tu bixwazî ser seran û ser çavan. Niha bi xatirê we Xwedê bi we re be. Eger pirsên we li ser van tiştan hebin, navnîşanên me ev in. Bi e-mailê mizgînî at a o l nuqte C O M û ji bo mektûban Mizgînî P K 1125 numara bajêr 35441 Bîbertal Elmanya. Hûn dikarin bi zimanê kurdî û tirkî ji me re binivîsin. Em dîsa li ser pirs û bersivên Ahmed û Hemdî berdewam dikin. Ahmed got, Ez li ser axaftina me ya dawî gelek fikirîm, hema bêje bi şev û roj ez fikirîm. Te berê gotibû ku Îsayê kurê Meryemê mirovek e. Piştre te gotibû ku Xwedê xwe di şexsê wî de eşkere kir. Bi rastî ez dixwazim hîn bibim ka ew kî ye. Mesîh ji kurê Meryemê pê ve ne tiştekî din e. Ma rast e ku tu wî dikî kurê Xwedê? Hemdî got, Ahmed, bersiva vê pirsê mifta jiyana herheyî ya bi Xwedê re ye. Yanî mifta jiyana herheyî ya ku niha bi baweriyê di dilê me de ye û heta her û her wê bidomîne. Eger mirov li ser yekî din bêjin ku ew Xwedê ye, ev tê vê manê ku em wî bi Xwedê re dikin yek. Ev guneh e û qet çênabe. Lê belê Kitêba Pîroz nabêje ku mirovek wek Xwedê derketiye. Kitêba Pîroz dibêje ku Xwedê xwe di şexsê mirovekî de eşkere kiriye. Divê em van her du tiştan qet tevlîhev nekin. Em her du qebûl dikin ku Mesîh. bi mirovtî ji Meryema keçik çêbû. Tam wek ku pêxemberan gotiye, ew kurê Brahîm û kurê Dawid e, yanî ji dondana wan e û kurê Meryemê ye. Lê di gelek pêxemberîtiyên din de yên ku beriya hatina Mesîh hatine gotin, Xwedê hînî me dike ku ew bi xwe yanî Xwedê bi xwe wê di şexsê Mesîh de bê yanî wê di şexsê Mesîh de bihata. Ahmed şaş ma û got, Yanî Tu dibêjî ku pêxemberên ku beriya Mesîh hatine li ser vê yekê gotin, yanî gotine ku Xwedê wê xwe di şexsê Mesîh de eşkere bike. Hemdî got, Dabaşa bingehîn a Kitêba Pîroz Mesîh e. Ji ber vê yekê divê em li ser vê yekê şaş nemînin. Ji xwe Xwedê ji mêj ve li ser Mesîh rastî ji me re gotiye. Ahmet got, Van tiştan nîşanî min bide, ev pir balkêş in. Hemdî piçekê fikirî û hingê got, Xwedê 700 salan berî hatina Mesîh ji Mîxa pêxember re got ku Mesîh wê li Beytlehmê çêbe. Lê tiştekî din jî got. Got yê ku wê bê dinyayê demeke pir dirêj beriya bûyîna xwe hebû. Mîxa pêxember weha got. Û tu ey Beytlehma li welatê Cihûda. Bi ser ku tu di nav malbatên Cihûda de biçûkî jî, Ew ê ku wê bibe serwêrê Îsraêl wê ji nav te ji bo min rabe. Binyata wî ji demên berê ve ji rojên bêdestpêk ve ye. Em dizanin ku bi rastî Mesîh li bajarê Dawid li Beytlehmê hat dinyayê. Di Încîlê de dibêje, Ûsiv jî Ji bajarê Nisreta Celîlê çû Beytlehmê, bajarê Dawid ê li Cihûstanê. Çimkî ew ji mala Dawid û ji bavikê wî bû. Ew çû wê derê da ku xwe bi dergistiya xwe Meryemê re bide nivîsîn. Dergistiya wî jî bi zaro bû, gava ew li Beytlehmê bûn dema zarokanîna wê hat û wê kurê xwe yê nixûrî anî. Pirsa girîng ev e, Ew kesê hê beriya ku bê dinyayê hebû kî ye? Çaxê ew li Urşelîmê yanî li Qudsê bi çend cihûyên hêrsbûyî re payivî, wî weha got, Bavê we Brahîm bi hêviya ku wê roja min bibîne gelek şa bû, wî ew dît û dilgeş bû. Cihûyan jê re got, Hê tu ne 50 sal yî, ma te Brahîm jî dîtiye? Îsa ji wan re got, Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, ji beriya bûyîna Brahîm ez heme. Em dizanin ku Brahîm li dûr 2000 salan beriya bûyîna Mesîh jiyaye. Ahmed got, Ez fêm dikim, yanî Mesîh bi xwe got hê beriya ku ew çêbe, ew hebû. Lê pêxemberan li ku derê got ku Xwedê bi xwe wê xwe di şexsê Mesîh de eşkere bike. Hemdî jê re got, Ev di gelek ayêtan de nivîsî ye. Îşaya pêxember li ser yekî yanî li ser yekî got ku wê ji cihekî biçûk derkeve. Îşaya pêxember li ser yekî got ku wê ji cihekî biçûk derkeve û Îsayê kurê Meryem tam li wê derê mezin bû. Îşaya got ku ew ê padîşahiyeke herheyî a ku bi aştiya Xwedê tê naskirin damezirîne. Îşaya got ku ew kes wê kurê Dawid be. û wê her û her padîşah be. Îşaya pêxember Mesîh bi navên wî yên taybetî dide naskirin. Ew wiha dibêje, Zarokek ji me re çêbû, kurek ji me re hat dayîn. Seroktî wê li ser milê wî be, navên wî wê ev bin, Şîretkarê ecêb, Xwedayê hêzdar, Bavê herheyî, Serokê aştiyê. Dawiya zêdebûna aştî û seroktiya wî nayê. Ew ê li ser textê Dawid rûne û li ser padîşahiya wî be. Ji niha û heta hetayê ew ê wê bi edalet û bi rastdariyê qayîm bike û biparêze. Em dizanin navên ku Xwedê dide yekî qerekterê wî kesî eşkere dikin. Ahmed nexwe ew kî ye ku navên wî şîretkarê ecêb, Xwedayê hêzdar, Bavê herheyî, Serokê aştiyê ne? Ahmed got ez fêm dikim, pêxember ev ayetên ha berî hatina Mesîh nivîsandin. Êdî mana wan gotinan di hişê min de mana xwe distînin. Lê bi rastî ma tê gotin ku Xwedê bi xwe wê bê vê dinyayê yanî vê dinyaya ku wî efirandiye. Hemdî got, Yohennayê Ematkar yanî Yehya di dema Îsa Mesîh de pêxember bû. Ew ji aliyê Xwedê ve hatibû şandin ku riya Mesîh amade bike da ku xelk tobe bikin û baweriya xwe bi Mesîh bînin. Çaxê xelkê ji Yohena pirs kir, gotin, Tu kî yî? Xwedê çima tu şandiyî? Wî bi çend ayetên ji kitêba Îşaya pêxember bersiv da û got, Dengê yekî gazî dike, dibêje, Li çolê riya Xudan amade bikin. Li çolistanê ji bo Xwedayê me riya fereh serrast bikin. Her gelî wê tije bibin. Her çiya û gir wê nizm bibin. Xwehrî wê rast bibin û cihên asê wê bibin deşt. Rûmeta Xudan wê eşkere bibe û hemû mirov bi hev re wê rûmeta wî bibînin. Îşaya pêxember li ser hatina padîşahekî mezin dibêje, Diviya ku mirovan jê re di çolê de riyeke nû û rast çêkirana. Lê ew padîşahê Ku wê bihata kî ye? Ahmed. Ahmed bi dengekî nizm got, Li gor gotina pêxember ew Xudan e. Xwedayê me ye. Hemdî got, Eger em çend ayetên piştî van jî bixwînin hê zelaltir dibe. Li wir wiha dibêje. Ya Urşelîma ku mizgîniyê dide. Dengê xwe bi hêz bilind bike. Bilind bike û netirse. Ji bajarên Cihûstanê re bêje, Vaye Xwedayê we, vaye Xudan bi hêza xwe tê. Zendê wî ji bo wî serwêriyê dike. Vaye Destheqê wî bi wî re ye û xelata wî di pêşiya wî de ye. Wek şivan ew şivantiya keriyê xwe dike. Ew berxikan dixe himbêza xwe û wan li ber singê xwe hildigire. Ew hêdîka rêberiya şîrmijan dike. Bi rastî Mesîh hat ku şivantiya hemû bawermendan bike. Ew bi xwe wiha dibêje, Ez şivanê qenc im. Şivanê qenc ji bo miyan canê xwe dide. Erê guhdarên hêja, ma ev hemû. Pêxemberîtiyên ku di Kitêba Pîroz de li ser Îsa Mesîh hatine gotin û bi hatina Mesîh ya vê dinyayê hatine cih, qet têra me nakin ku em bawer bikin ku bi rastî Mesîh xilaskarê dinyayê ye. Erê, bi her awayî û ji her aliyî ve zelal e û bi wê guhertina ku di jiyana me bi xwe de çêkiriye, em ji hemû dilê xwe bawer dikin ku xilaskarê hemû mirovan ew e. Pirs û bersivên Ehmed û Hemdî wê hê berdewam bikin. Niha bi xatirê we Xwedê bi we re be. Eger pirsên we li ser van tiştan hebin, navnîşanên me ev in. Bi e-mailê mizgînî at a o l nuqte c o m û ji bo mektûban mizgînî p k 1125 numara bajêr 35441 Bîbertal, Elmanya. Hûn dikarin bi zimanê kurdî û tirkî ji me re binivîsin. Cara din me bihîst ku Hemdî û Ehmed li ser çend gotinên pêxemberan fikirîn. Hemdî ji Ehmed re ev ayetên Îşaya pêxember xwendibûn. Ya Urşelîma ku mizgîniyê dide, dengê xwe bi hêz bilind bike. Bilind bike û netirse. Ji bajarên Cihûstanê re bêje, Vaya Xwedayê we, vaya Xudan bi hêza xwe tê. Zendê wî ji bo wî serwêriyê dike. Vaya destheqê wî bi wî re ye û xelata wî di pêşiya wî de ye. Wek şivan ew şivantiya keriyê xwe dike. Ew berxikan dixe himbêza xwe û wan li ber singê xwe hildigire. Ew hêdîka rêberiya şîrmijan dike. Hingê Hemdî got, Bi rastî Mesîh hat ku şivantiyê ji bo hemû bawermendan bike û ew bi xwe wiha dibêje. Ez şivanê qenc im. Şivanê qenc ji bo miyan canê xwe dide. Devêje Ahmed, ma li gor pêxemberan yê ku wê bi şivanîtî bihata kî ye? Ahmed pir şaş mabû û got, Bi rastî divê ez qebûl bikim ku pêxember li ser Xudan yanî li ser Xwedê dibêje. Hemdî got, Ahmed, tu dibînî ku ev pêxemberîtiyên li ser Mesîh hemû jî di jiyana Îsayê kurê Meryemê de hatin cih. Ma ne wisa ye? Hê beriya ku Mesîh çêbe, milyaket Cebraîl hat ba Zekeriyayê ku wê bibûya bavê Yûhennayê Emadkar. Û Cebraîl ji Zekerya re got ku kurek wê jê re çêbe û karê wî kurî wê tiştekî taybetî be. Milyaket Cebraîl jê re wiha got, Ew ê li ba Xudan mezin be, ew şerab û vexwarinên giran qet venaxwe û hê di zikê diya xwe de wê bi Ruhê Pîroz tije be. Ew ê gelekan ji zarokên Îsraêl li Xudan Xwedayê wan vegerîne û ew ê bi ruh û bi hêza Êlyas pêxember di pêşiya Xudan de here da ku ew dilê bavan li zarokan û neguhdaran li şehrezayiya dilpaqan vegerîne da ji Xudan re miletekî pêkhatî amade bike. Hemdî got, Vêca ma li gor Encîlê, Yohennayê Emadkar wê di pêşiya kê de biçûya? Ahmed got. Li gor gotina milyaket Cebraîl ew ê di pêşiya Xwedan de biçûya û ew Xwedan bi xwe Xwedayê wan e. Hemdî berdewam kir û got, Hê çaxê Yûhenayê Emadkar zarokekî nûbûyî bû, Zekerya li ser kurê xwe pêxemberîtî kir û got, Û tu jî zaroko, wê ji te re pêxemberê yê herî bilind bê gotin. Çimkî tê di pêşiya Xudan de herî da ku tu riyên wî amade bikî û ji bo lêbihûrtina gunehên wan xilaskirinê bi gelê wî bidî zanîn. Ji rehm û dilovaniya Xwedayê me wê ji jûr wek ku roj hil tê bê serdana me. Ma tu fêm dikî ku li gor gotinên Îşaya pêxember, li gor milyaket Cebraîl û li gor bavê Yûhenna Zekerya, Yûhenna wê di pêşiya Xudan de biçûya û yê ku wê bihata Xwedê bi xwe bû. Ahmed bi awayekî ji dil got, Erê, ez vê yekê fêm dikim û ez dibêjim êdî dema ku Mesîh hat ew hemû pêxemberîtî hatin cih. Hemdî got, Erê, weha ye. Bi her awayî ew hatin cih. Çaxê Meryema keçik li bajarê Dawid Beytlehmê Mesîh anî dinyayê, milyaketê Xudan li derveyî bajêr ji şivanan re xuya bû û ji wan re got, Netirsin, ez hatime ku ez mizgîniya şabûneke mezin bidim we, ku ji tevahiya gel re ye. Îro li bajarê Dawid xilaskarek ji we re çêbûye, ew jî Xudan Mesîh e. Di Encîlê de gelek caran tê erêkirin ku Mesîh Xudan e. Wî bi xwe got, Ez û Bav yek in. Ahmed got, Ji xwe min pir ji Îsayê kurê Meryemê hez dikir û hurmet jê re dikir. Lê niha cara pêşî ye ku ez tevahiya rastiyê li ser wî dibînim û fêm dikim ka çima ew hat vê dinyayê. Ez ji te re minnetdar im ku tu demeke dirêj bi min re li ser van tiştan peyivî û te ev hemû ji min re şirove kirin. Hemdî ji dil got, Ahmed, Xwedê bi saya Îsa Mesîh efûbûn û jiyana herheyî pêşkêşî her mirovî dike. Mesîhê ku mirin bindest kiriye û mirî vejandine wiha dibêje, Vejîn û jiyan ez im. Yê ku bawerî bi min anibe mirî be jî ew ê bijî. Û her kesê ku dijî û baweriyê bi min tîne qet namire. Ahmed, ma tu dixwazî baweriya xwe bi Mesîh bînî? Ma tu dixwazî diyariya Xwedê yanî efûbûna gunehan û jiyana herheyî ji destê Mesîh bistînî? Hêstir ketin çavê Ahmed û wî got, Erê, bi rastî ez dibêjim qey ew li ber min disekine û li deriyê dilê min dixe. Ma ez çawa dikarim vê diyariya Xwedê qebûl bikim? Hemdî got, Ev ne zehmet e. Bi gotinên xwe ji Xwedê bixwaze dua bike. Her tiştî jê re bêje. Ji xwe Xwedê her tiştî li ser me dizane. Qurbana ku Mesîh di ber te de daye qebûl bike û bi saya wî bexişandinê bistîne. Dua bike ku Xwedê bi saya Ruhê Pîroz bê dilê te û ji te re bibe alîkar û hêzê bide te ku tu li pey Mesîh biçî. Vê duayê. bi navê Mesîh bike. Mesîh bi qurbana ku daye di nav te û Xwedê de navberkar e. Kitêba Pîroz dibêje gava ku tu Mesîh bi vî awayî qebûl bikî tê ji nû ve biwelidî. Tê ji Xwedê jiyaneke nup û nû bistînî. Bi saya Mesîh tê bi Xwedê re bikevî têkiliyeke nû. Xwedê wê bibe bavê te û tu jî tê bibî zarokê wî. Di Încîlê de li ser vê yekê wiha dibêje, Hemûyên ku ew qebûl kirin û bawerî bi navê wî anîn, wî desthilatî da wan ku bibin zarokên Xwedê. Piştî ku bi hev re dua kirin û şikir ji Xwedê re kirin, Hemdî bi rûyekî dilgeş got, Tu bi xêr hatî nav xelkê mala Xwedê. Niha bi destê Mesîh em hemû di mala Xwedê ya mezin de biran e. Ahmed jî bi şahî got, Ez çiqas ji te re spas bikim jî hindik e. Lê Hemdî got, Ji Xwedê re şikir bike û her roj vê yekê bike. Bi şagirtên Mesîh re hevpariyê bike û tiştê ku tu hîn bûyî ji mirovên din re jî bêje. Niha tu dikarî wê duaya ku Mesîh hînî şagirtên xwe kiriye bêjî. Bavê me yê li ezmanan, navê te pîroz be. Bila padîşahiya te bê. Daxwaza te wek li ezmên, bila li ser rûyê erdê jî bê cih. Nanê me yê rojane roj bi roj bide me û li deynên me bibihûre wek ku em li deyndarên xwe bihûrtine û me nebe ceribandinê lê me ji yê xerab xilas bike. Çimkî padîşahî, karîn û rûmet her û her ên te ne. Amîn. Ji bo amadekirina van programên li ser hevpeyvîna Ehmed û Hemdî, me pirtûkeke bi navê Ji min re qala Mesîh bike bi kar anî. Ew di sala 2001 de ji aliyê Müjde Yayincîlik ve li Stenbolê hatiye derxistin.